Den başku derenêja wara Perxudres podcast'te. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê nivîseka haya bo Botan Timesê radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn nikubin bi wê nivîsê biwerame. Newroza Diyarbekir, ritüel û realîte. Sosyolog Fransî Jean Baudrillard ku bo meseleyên sîstem û simülasyonê serê xwe pêcihêşandiye, ser Amerîka û çemsorên wî welatî bi tirkî Kizilderîlî meseleyeka pir manedar nivîsiye. Baudrillard dibêje Amerîkî kes nêxwedin ku wan bi plan û program hêjmana çemsoran rakiriye radeya berî keşfa Amerîka. Li gor Baudrillard ew jî nebese Amerîkî tew bi serbilindî dibêjin wan kiriye ku hêjmana çemsoran jiya berî keşf jî derbas bike. Lê çi fayde ku bi gotina Baudrillard zêdekirina çermsoran zirarê dide kultura wan ku ew di estê xeta dixwazin dikibin û naxwazin wisa çawa lêhato zêde bibin. Yanî bi navê medeniyetê qaşo, kultur tê kuştin û çermsor tenê sembolîk zêde dibin, namînin. Diyarbekir bi dehan salin Newrozê bi seknekê siyasî bi kombûna bi sed hezaran însan pîroz dike. Li van Newrozan siyasetvan li ser sahneyê axaftinên bi dirêjî acizî çê dikin hêl û hunerên xwe raber dikin. Stran û slogan têne gotin, mektûbên heps û zindaniyan têne xandin, silav ji serê çiyara û ji vî bajarî û ji wî bajarîya têne şandin û ronkaroyê agirekî gur têdadan. Medya jî bi sedan rojnamegerên xwe bi hezaran fotoğraf û vîdeoyan çar kêm çar zêde Newrozê wanî radigihîne. Ev di meydanê da hêla Kurdan e li hêla din, ne li hêla din ya rast, hema bêje li her cihê meydanê bi tecrübeyên tepeserkirinê Tirk hene ku dewleta wan a Yaman her sal di Newrozê de xanekî din pêş vedibe û hinekî din biyaxa dike. Mesela partiyên bi milyonan Kurd li peyên karta çepemenê didin te bo Newrozê, lê di destê polîsan da dosyaya rojnamegerên akreditebûyî heye. û tevî ku tu akreditebûyî jî çarpêj neqlan li cihên cihê bi tarzeka meriv pêçîşkî tacîzê îstike her derê te kontrol dikin. Hinekî enteresan e, Kurd bo vêxistina avînê Newrozê bi ro diçin di herikên meydana Newrozê. Lê polîsên Tirk bi şev bariyerên xwe datînin û rê digirin û bi textik mextikan agiran vê dixînin û li dorê top dibin. Eger em bêjin agirê Newrozê ronahî ye û bo ronahî nebinî royê lê nava şefdariyê lazim e, bi usul û qaydeyan ya polîsên Tirk dikin Newroztir. Bi ro polîsên li sahneyê, polîsên li pişt protokolê, polîsên di nêv millet da, polîsên li ber barîyeran, polîsên li dervayî meydanê, polîsên li keleka rojnamegeran disekînin û ew ji nola wan vîdeo û fotoğrafan digirin, çi bigir dibêjin hûnî şaşin. Newroz wanî naye pîrozkirin û tehmê nadin millet. Tarîx wê çi bike, çitû bike hîn nebêliye, bes êdî wext hatiye ku maqûl û mezinên Kurdan bo pîrozkirina Newrozê rê û fikrên nû bibêjin ku bi sed hezaran kes salê carekê li meydanekê bi îsna dewletê dayî ji ritüel û realîteyê dûr nekevin. Guzarên êja ema dawiya bernameya xwe metna vê bernameyê hûn dikarin ji botantimes.comê bixwînin. Vê gavê bi xatirê we.